یەکێتیە مامۆستەیان و دەستەیە پەروەردەیە لە کانتۆنە ڕەقایە ji bo ڕۆژە جیهانی ya مامۆستەیان şahiyek li darxistin. Şahî li hola desteya perwerdê ya kantona Reqqayê bi tevlîbûna bi dehan mamoste û nûnerên rêxistinên civaka sivîl hatiye sazkirin. Piştî deqeyeke rêzgirtinê endamê yekîtiya mamosteyên a kantona Reqqayê Ehmed El-Xelef hevserokê desteya perwerdê ya kantona Reqqayê Mihemed Elî û endamê ofîsa rêxistinî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Mensûr El-Şêx axivîne. Axêveran diyar kirine ku mamoste afrînerên nifşan û hilgirên peyama ronakbîrî û zanînê ne. Di dawiya şahiyê de hevserokatiya rêveberiya dibistanan a kantona Reqqayê û hejmarek ji mamosteyan hatine xelatkirin. Îro dibin sîwana desteya perwerde û fêrkirinê û yekîtiya mamosteyan yên kantona Reqqayê şahiyek ji bo roja mamosteyan a cîhanî hat li darxistin. Mamoste rêya nifşan ronî dikin û dihêle ku zanist û zanîn di cîhanê de belav bibe. Em vê rojê li tevahî mamosteyên xwe pîroz dikin û hêviya serkeftinê ji wan re dixwazin. لكل معلمي سوريا وبالاخص معلمي شمال وشرق سوريا.